Dudu. Çînên civakî û pirsgirêka burokrasiyê. Di nava rastiyên civakî de ku îdeolojiyên pozîtîvîst ew zêde nepixandine û ew di tariyê de hiştine, çîn û burokrasî cihekî girîng digirin. Diyardeya çînî ya ku pozîtîvîzên çepgir ew zêde mezin kirine, weke heqîqeteke civakî têra xwe nehatiye manedarkirin. Ji civakê bêtir rol dane çînê. Mîna ku civak ji çînan hesibandibin. Têgihîştineke civakî ya weke tevahiya çînan be bi pêş xistine. Ya rast jî berevaciyê vê ye. Diyardeyên çînî li gorî bedena civakê divê rewşeke obezîte ango zêde qelew bêne hesibandin. Car caran zeîf û qelew dibin. Mirov civakan weke çînan bigire dest, ev yekê bi temamî mirovan serkorî bike. Heqîqeta civakî biqedîne. Îdeolojiyên çîngir di dema şaristaniyan de rengekî yekdestar girtin, rastiya civakê berevacîkirin û ji rêderxistinê kirin mentiq û rêzik. Pîşeyê zanyartî û felsefeyê bi xwe hunera gera li heqîqeta civakî ye. Divê mirov çînîbûna tevahiya dîrokê pêşket ne weke diyardeyeke normal a civakî, weke ji rêderketinê binirxîne. Bi vî awayî girtina dest a mijarê girîng e. Zanista civakî û îdeolojiya modernîteya kapîtalîst bi awayekî bingehîn li ser hîmê diyardeya çînî radibe. Xwe weke çînên serwer û mehkûm dihûne li hev çêdike. Îfadenekirina wê ya heqîqetê, timî dogmatîk û rexnegir mayîna wê ji vî rengê wê ye. Di tevahiya demên şaristaniyên çînî de mirov dikare heman xisletê bişopîne û bibîne. Di her du rewşan de jî doktrînên bi awayekî îdeolojîk û zanistî hatine hûnandin heqîqet gelekî zêde berevacî kirine. Lêgerînên rastî û heqîqetê yên ti carî kêm nebûn ji sedema zîhniyet û jiyanên di ser çînîtiyê re dihatin hûnandin. Guftûgo û xwelhevrakişandinên li ser heqîqetê jî çavkaniya xwe heman rastî ne. Ango pirsgirêka civakî bi awayekî bingehîn weke diyardeyeke çînî derdikeve holê. Wexta li ser jiyana ekonomîk ava dibe, weke yekdestdariyeke di ser ekonomiyê re berbiçav dibe. Jixwe ekonomî zêde pêş de neçe, çînayetî pêş nakeve. Berhemê zêde û nirxê zêde çi qasî zêde bibin, bingehê madî yê çînî jî ew qasî zêde dibe. Pevçûn û nakokiyên hişk ên çînî li ser vê zêdeyiyê pêk tên. Di bingehê wê diyardeyê de ku jê re pevçûn û tengezariya civakî tê gotin, ev rastî heye. Her wiha her tim hêmanên deklase û lumpen ên ji wan re berraday û aware tê gotin û beşên ji hilberandinê qut pêk tînin hevalbendiyê bi diyardeya çînî re dikin. Bi modernîteya kapîtalîst re ev beşên kirina artêşa bêkaran laneta sîstemê ne. Bi vî awayî diyardeyeke di cîhana heywanan de jî nîne bi destê mirov diyarî civaka mirov tê kirin. Ji bo xebitandina sîstemê 100% hewcedarî bi artêşeke bêkaran heye. Di rewşeke berevacî de qanûna kara herî zêde nameşe. Mezinbûna sermayeyê bêyî mezinbûna artêşa bêkaran pêk nayê. Encameke din a vê diyardeyê şêniyên zêde dibin û tevgera şêniyan a rê li ber vedike. Şêniyên misêwa zêde dibin bi tenê bêkariyê xwedî nakin, rê li ber felaketeke mezin a ekolojîk a dinya û hawîrdor nikare rake, vedikin. Yek ji şaşiyên herî mezin ê Marksîzmê ew e, ji bo pêşketinê çînîbûn weke mecbûriyetekê hesibandin. Şaşî yan jî qelsiya bingehîn a di sîstema wan de jî di vî hukmî de ye. Ev jî bivê nevê rê li ber rewakirina tehekum û mitinkariyê vedike. Diyardeyeke mecbûrî jî were dîtin, bivê nevê wê rewa jî bê qebûlkirin. Ev hukum weke heqîqet di jidestdana nirxê de bi roleke bingehîn radibe. Diyardeya burokratîk îfadeya sazî dewletî ya diyardeya çînîtiyê ye. Amûra zordestî û kontrolê ya çîna serdest e li ser tevahiya civakê û çîna mehkûm. Lê di nava pêvajoyê de dibe xwedî hêzeke mezin û xwe digihîne statuyeke xweser. Bi xwe dikeve rewşa çînekê, dikeve rewşa çavkaniya çînîtî jê zêde dibe. Misêwa ji hev cihê dike, çînîtiya jêr û jor xwedî dike. Ev rewş dihêle ku timî di biniya wê de rê li ber çêbûna dualîteyekê veke. Ji aliyê din ve ji bo xwe timî di ser civakê re bihesibîne, ji xwe re cihekî cihê pêk tîne. Yekdestdariya çînî zêdetir bi rêya burokrasiyê pêk tê. Tevî ku tevahiya dîrokê bi pêş ketiye jî, nemaze bi dema modernîteya kapîtalîst re burokrasî dibe mîna cinawirekî civakê dadiqurtîne. Belovacîbûna çînî di vê demê de bi burokrasiya zêde dibe re diyardeya civakî dixe rewşa wê ya herî qels û lawaz. Mîna ku civak ji çîn û burokrasiyê pêk hatibe tê qebûlkirin. Di vê demê de ku zext û mêtinkarî herî zêde dibin, nakokî û pevçûn gelekî zêde dibin. Pevçûn û nakokiyên zêde dibin, bêhtir dibin sedema burokrasiyê û ev jî dihêle ku pirsgirêkên civakî veguherin bûyerên diberidin û cih bi cih jî teqînên şoreşan e. Çînîtiya mehkûm weke heqîqet bênirx û qîmet e. Kole, heqîqeta mirovê ferd ê şopa wî jêçûyî îfade dike. Ango tevgerên polîtîk û îdeolojîk ên xwe dispêrin kole nikarin berdar bin. Lê eger tevgerên çînî yên bindest bibin parçeyekî tevgerên li dijî zordestî û mitînkariya tevahiya civakê yên li heqîqetê digerin û dixwazin wê bi dest bixin, hingê manedar dibin. Çînparêziya teng weke heqîqet bêqîmet e û her wiha weke tevger şensê xwe yê serketinê zêde nîne. Di vê mijarê de rastiyên dîrokî bi mînakên hînker tijî ne. Ev nirxandinên di derbarê çîn û burokrasiyê de ji bo dîroka civakî ya Rojhilata Navîn bi zêdeyî li cih in. Çînîparêzî û burokrasî xwe li ser çar şêweyên bingehîn rewa dikin. Ev dîndarîtî, milliyetgirî, cinsiyetparêzî û zanistparêziya pozîtîvîst e. Di navbera şêwegirtina îdeolojîk û çînîparêziyê de têkiliyeke xurt heye. Ji ber vê sedemê ye ku zêde heqîqetê nikarin pêşkêş bikin. Pêşketina civaka demokratîk li dijî çînîparêziyê alternatîf û berdêla herî di cih de ye. Bi nêzîkatiya Çîn li dijî Çînê timî Çîn zêde kirine lê belê têkoşîna demokratîk a bi çînîparêziyê re Çînê di nava civakê de kêm dike û dihelîne, digihîne civaka wekhev û azad. Ango bi civaka ekolojîk û ekonomîk pêşî li yekdestdarên sermayeyê digire da ku nebin xwediyê zêdeyiya zemînê madî yê çînîparêziyê ye. Di dema şaristanî û modernîteyê de danehevên nirxê zêde yên weke hêmanê di bingehê pirsgirêka civakî de bûn, wê ji aliyê hêmanên modernîteya demokratîk ve bêne helandin û wê çareseriya civaka demokratîk dest pê bike. Bi vî awayî wê bê piştrastkirin ku têkoşîna çînî ya hevgirtî, têkoşîna demokratîk e.